Bi beşa mêvan em berdewam dikin. Mêvanê me birêz doçent Doktor Şefîk Îmamoğlu li stûdyoya me ye. Em ê bi wî re li ser meseleya erdhêjê biaxivin. Em dema erdhêjê de çi bikin, em hê jî çi hebin. Lewra bi rastî jî bûyereke pir girîng e. Hîvdehê tebaxê qet ji bîra tu kesî naçe ji xwe. Di sala 1999 de gelek kesan jiyana xwe ji dest da. Bi vê boneyê me jî xwest careke dî em bi bîr bixin. Rehma Xwedê li hemûyan bê. Careke dî em bêjin. Em ê jî girîngiya vê meseleyê careke dî li ser biaxivin bi mêvanê xwe re. Hûn bi xêr hatin mamoste. Sax bin. Spas dikim. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Elhamdulillah baş e. Hûn çawa ne? Baş in? Em jî baş in. Gelek spas mala we ava. Salvegera 17 tebaxê bû. Bi vê boneyê me jî got em jî li ser vê meselê hinek behs bikin. Dema tiştek wisa pêk hat em hê jî çi hebin. Lewra Tirkiye mixabin her tim erdhêj pêk tên. Herî dawî li Îzmîrê, li Wanê, li gelek ciyan li Elazığê pêk hat û gelek kesan dîsa jiyana xwe ji dest da. Yanî ev erdhêj em pêşî bêjin çima çêdibe, çi ye, paşê em tevdîrê wê behs bikin. Belê, berî dest bi gotinê xwe bikim ez rehma Xwedê ji ê ku di jiyana xwe ji dest daye hemiya re rehma Xwedê dixwazim û Ev hevdeyê tebaxê bû weke destpêkeke hişyariyê. Bes ji hevdeyê tebaxê jî xirabtir 1939 de, 1939 de li Erzîncanê erdhejeke herê herê jê meztir 7.9 Bîne ya Stenbolê ya Îzmîtê 7.4 bû. Ev nakî 7.9. Pir zêde bûye. Di wê dirê de ew erdhej pêk hat 40,000 însan hê wî çaxî jiyana xwe ji dest dan. Bes yanî ew jî bû weke destpêkekî ama me xwe zû ji bîra kir. Îro jî ev 23 sal e erdheja Îzmîtê ya Stenbolê ku çêbû erdheja wê dirê ev nakê yanî tê vê nakê ku em ne hewce ku em erdhejê ji bîra bikin. Belê, lewra welatê me her tim heye. Ji ber ku em welatekî di daîm yanî bi milyon sal e erdhej lê çêdibin. Erdnîgariya me erdhej heye rast e. Erdhej daîm lê çêdibin. Wî çaxî divê em weke çi em çi bikin? Ew weke Japonya Weke cihê ku yanî ev welatê pêşketî û di di alî erdhejê de jî tedbîrê delal standin, lazim e em li gorî û em jî xwe weka wanakî hemî tiştê xwe pêk bênin. Wextê ku mirov her tiştê xwe li gorî erdhejê pêk bênê, ne hewceyê ku mirov ji erdheja bitirsê êdî. Rast e. Ama wextê ku bûyîm qamî vê, yanî divê em yanî gelê xwe hişyar bikin, em yanî tiştê rast ji wan re bêjin, û ev salvegerênê hanekê jî weke ku mirov ji bîra neke yanî binê re erdhej hene dûrim vî miqamiye ji ber ku çiqas mirov di tiştekî de mirov xweyî zanebûn bê mirov jê natirsê. Wextê di hêla erdhejiyê de ku em delal xweyî zanebûn bin, em bizanibin berî erdhejê em ê çi bikin, piştî erdhejê em ê çi bikin, wextê erdhejê em ê çi bikin. Wî çaxî wextê erdhej çêbû em wê nake em ê normal ew bikin. Kelacaneke mezin me nagirê. Rast e, em natirsinê. Erê wextê ku di bêhemdî yani mirov heya mirov ji mirov tune bê wextê ew bê mirov ditirsê. Heta hinek însan hene bûyî miqamî xwe di avaya de tavêjin. Rast e, ji balkona de tavêjin. Yani halbukî çûna balkona wextê erdhejiyê derketina balkonê xetereke mezin e. Di pêpelîka de mirov baz dê xetereke mezin e. Yani heke di nêzîkê azamî 10 saniyê de mirov kar bê wê avayê vale bikê gereke mirov derkeve. Mesela mirov qeta yekî bê Mirov derhal di bikaribe derkeve, mirov derkeve û ji avayê jî xwe dûr bike. Ama wextê ku mirov wê nake, nikaribe li qetê jor bê, wî çaxî gereke mirov ji berê wê nake, mirov bide hişê xwe. Ku ertecek çêbû li kîjan cihê malê çêtir bi emniyet e. Yani çêtir mirov dikarê ew bê. Ji ber wextê ku hinek tişt hene, wextê ku xanî bikin şê ser hev de jî, Ew sekinin yani wek stûn dimînin. Ser cihna ser cihna di weke stûna disekinin nahêlin ew bin mesela weke buzdolabiya weke makînê cilşoyê weke hinek maseyê qewet bi qewet û ew nakê nahêlin ku delal bikerûn. Yani mirov ji ber wî qasî mirov kenarê wanakê de mirov pêpelîka xwe mirov çok bidê û serê xwe bigirê mirov nehêlê ku tiştek li serê mirov bikevê. Û mirov bi cihekî jî bigire ji ber erdhej carna hewqas bi şide he. İnsan dışı weke weke dirajê weke insana rajî û bavêjin cihekî yanî mirov cihekî negirê mirovê wiha weke gokê mirovê li holê herê wer yanî. Ji ber wî qasî gereke ev haneke bêne zanîn yanî. Yani divê li hey ji wê jî hebe. Peki mamoste berî erdhêjê yanî ji ber ku we jî got erdnîgariya me her tim erdhêj pêk tên piçûk mezin pêk tên mixabin û carna jî di nûçeyan de em dibînin dibêjin wê li Tirkiyeyê erdhêjeke mezin pêk were. Rast e ne rast e em nizanin. Em vê nakê bêjin yanî xwezî mesela hinek ew hebane te dîyo do min gote te re vêga ku nexşeyeke Tirkiyê hebane min şanî we kiribane. û yanî di kompîterê de hebû min dixwest wana Wextê ku mirov li nexşa Tirkiyê dinêrê ji alê erdhe ji alê qelşê mezinî Tirkiyê ku di Tirkiyê de mirov dinêrê qelşê ku di dinyayê de herê mezin Hinek qelş hene yek çar heb ji wana ke di Tirkiye de digihine hev. Yek ji wana fay hattı dibêjin. Erê ev fay xetê ev xetê faye yani qelşê mezin ki ew qelş 100 kîlometre kûrbûna qalkê erdê heye. Ew qelş wî qalkê hemî dibirê. Yani wî 100 kîlometreyî dibirê yani. Aliyekî erdê bi ser aliyê dî ve wiha diçê. Yani erê erê yek ji wana kê em bêjin Kuzey Anadolu fayî jê re dibêjin yanî qelşa Bakurê Anadolê. Qelşa Bakurê Anadolê ji Karlova dest pê dike heta Istanbul heta diçê nêzîkî Yunanistan. Yani di cihna de wiha dibê çiqil ama berdewam dike û ji 1939 û heta niha jî ew qelş hey Erdhejê herê mezin zêdeyî hefta çêkirine heta hat 74, 7.4 ya Stenbolê çêkir û em niha jî li benda di navbeyna Korfeza ewkê de ya di navbeyna Îzmîtê û ewkê de ewka Gelîbolu di wê arayê de di nava Marmarayê de xeteke mezin diçê. Em li benda wê nakene ku ew nakê bişkê. Ji ber wê yanî ew metirsî heye. Erê belê em hîvî dikin ku ew jî bi parçe parçe bişkê. Yanî daxwaza me ew e ku parçe hey wê bişkê ama daxwaz ew e ku parçe parçe bişkê. Ku parçe parçe bişkê wê kêmî hefta erdhej çêbibin. Ama wextê ku bi derbekî bişkê 7.6 jî îhtîmal heye ku çêbibin. Yanî ji ber wî qasî belê belê zêdeyî hefta ji ber wî qasî û Îstenbol jî yanî bi milyona însan lê dijîn. Bi milyona malê li gorî erdhejê kêm qewet hene. Ji ber wî qasî gereke yanî ji not û niha heta niha jî hey vê nake em têne ziman ama yanî qismek hinek gav têne avêtin mal nûkirin çêdibin ama ne weke têrê nake yanî Em dixwazin rojekî bêrî rojekî ev nakê bêne çêkirin. Yanî mamoste divê tevdîrên çawa werine girtin? Mesela dema me avahiya xwe çêkir em hey jî çi hebin? Binêre ez wê nakê dibêjim. Erê yanî te got kîjan qelş mesela ew qelş ez wê nakê bêjim ew qelş yeke dî jî qelşa ku wê nakê jî ew dike ya Rojhilatê Anadolê, Doğu Anadolu fayî. Ew jî ji Karlıova dest pê dike heta Maraşê heta Edenê diçe. Yek jê qelşa Behra Mirî. Tê heta Antakya. Tê heta wê dirê û bi cara yanî dîrokiyê de bi cara hem Mereş hem Kahramanmaraş hem jî Hatay tamamen hilweşandiye ser hev. Yanî wê xetê her du bajar. Xeteke me dî heye Bitlis Zagros xeta Lefswar. Yanî xeta qelçeke mezin e ji Bîtlîsê dest pê dike hela ji bakurê Rojhilat û başûrê Anadolê, Güneydoğu Anadolu. Lê di bakurê wê nakê de komple dewam dike heta diçe Hakkari û ji wê dirê jî derbas dibe di bin navbeyna Iraq û Îranê de û di wê dirê de diçe heta Hîmalaya. Ev nake jî xeteke herê mezin e. Berî çend sala Li Helepçe 7.3 erdhejeke mezin çêkir. Li 1930 de zêdeyî hefta li Hakarî çêkir. 7.3 bû dîsa ew ji bar ke. Yanî ya Wanê 2011 de li Wanê ew nake jî girêdayî ew jî girêdayî bû nakî bû 7.2 bû heta 7.3 bû ew jî. Yanî Lîcê Dîsa eynî vê nake ez ser vê xetê yanî xet ev xeta henekê jî yanî wek em gotî te re di û xetê. Li paralelê vanakî heta dibêje di Anadolê de tişîne. Ji ber wî qasî yanî gereke em vênakê bizanibin yanî weke muzeyeka erdheja weke muzeka muzeka servekiriyê erdhejê servekiriyê muzeke servekiriyê va xetê qelşê erdê ne. Yanî em vanakê her delal dikarin bibînin. Ji ber wî qasî gereke em daîm tedbîrê xwe bistînin. Weke çi? Yanî Em dibêjin erdhej mirov nakujin, avayî dikujin. Rast e. Em îro dinêrin yanî ev endezyarê jeolojiyê jî ev nakê ji delal tespît kirin di 24 heb wilayetê me de xetê erdheja îgo yanî îro dijîn em wan dibêjin. Hinek xet hene, hinek qelş hene. Hêj zindî ne. Qelş erê zindî ne. Hinek hene Yanî ji kevin çêbûne vêga îro yanî ti hereke li ser wa çênabî ama Tesîra wan nîne. Erê êgo îro hereke li ser wa çêbibê ew nakê erdhejê mezin çêdikin. Em dinêrin ev nakê jî di nava bajara de derbas dibin. Belê. Wextê di nava bajar de derbas bibin gerîng e delal lêkolînê delal lê bêne kirin. Wextê ku em avayekî çêbikin gerek e em li cihê ku wê li ser rûnê zemîn etûdû jê re dibêjin bi tirkî yanî lêkolîna erdê em di wînakê de lal bidine kirin. Yanî ka gelo di vê dirê de xeteke zindî heye an tune. Ew cih dikarê vê avayê hilgirê an nikarê. Vanakî hemiya delal tesbît bikin. Dest bi xwe avahiyekê kir divê ew cih were lêkolîn kirin. Mutlaqa lêkolîn divê lê bê kirin ji ber wextê ku avayî bi şiklekî endezyarî bê çêkirin di erdhejê de nahilweşî. Yanî zerer bibîne jî Wextê li ser heve nekumişê hev, li ser hev de ewk nebe cihê erê kes namirê. Zerer wê bidê mal. Ama em naxwazin ku zererê jî bidê mal. Em vê nake dibêjin di endeziyariya avayiya de dibêjin gerek avayî li gorî vê nake bê çêkirin di erdhejê piçûk de hîç zerer nestênê. Di erdhejê yanî nîvçe de Erd ewkeke zererekî hindik bistênî. Ama insana nekujî. Di erdhejê herê mezin de jî were bi ser heve bikumişe jî cihê valeyî tê de bimênin. Yani erdheja çi erê erdheja çiqa mezin bê jî dibê gereke wiha bi ser heve nekevê. Yani ne wiha nekumişê ser hev yani valeyî tê de bimênin insan tê de nemirin. Ji ber wî qasî gereke bi zanebûn bi her alî bi zanebûn bê çêkirin. Yani divê çêkirina ava gelekî giring e wê. Belê, ji wî qasî wextê ku mirov ava yekî bixwaze ku mirov bikirê jî an mirov çê jî bikê, mirov binêre ka ev tiştê haneke tê de hatine çêkirin an nehatine çêkirin. Ev etûdê hanekê, ev lêkolîn tê de çêbûne, çênebûne. Bi delalî çîmentoa wî nakê, ewkê wî nakê hemî bi delalî hatine çêkirin, çênebûne. Yanî mirov wana ke hemiya dikarê kontrol bikê. Belê. Yani ew nakê piştî ku wî nakê ew kir mirov yani mirov nêrt yani çimkî weke kêliye gom got avayî mirov dikujin di erdheja de. Got mirov ji ciyekî vale bê ti erdhej yani wê erdê bihejêne û tiştek ji mirov nabê. Ema wextê ku mirov nava avayiya de bê û avayiya mirov jî ne saxlem bê avayî bikeve wî çaxî insan zererê dibînin. Ji ber wî qasî berî ku erdhej çêbibê gereke di nava mala mirov de mirov lê binêrê. Gelo kîjan cih cihê ku wextê ku mesela erdhej çê bê mirov ku dê bigihê hev wê ew de xwe diyar bike mirov cihê xwe berê de diyar bike. Mirov mirov carna wênakê bi zarokê xwe re jî ew bike. Mirov ji ha erdhej çêbû ka em xwe erê em wextê tetbîqata mirov nava malê de bike. Ji ber wextê ku erdhej çêbû hem mirov hem zarokê mirov nekevine kelecaneke mezin. Ji ber wextê ku erdhej çêdibê sê çeşît sê core Ewkê wê hene, hereketê wê hene. Yek jê hereketa sînus em jê re dibêjin, wiha wiha bi îmkanê wan kiribe yanî erd ji bin ve lê didê wiha. Yanî bilind dibe ew dibe. Yek jê erd heja wê nake pe ewka wê nake pressure yanî ya ewkê wiha bi ser heve didê û ew yanî ser heve dişidênê û divekê, bi ser heve dişidênê û divekê. Erdhejek heye, pêlek heye, le pêla le em jê re dibêjin longitudinal pê ew nake jî Dikê ku wiha twîst hereket çêdibê. Yanî erdê erdê vî miqamî dikê. Ha vî miqamî erd çêdibê. Hesê bike hem vî miqamî weke moxilê ku mirov ew bike. Yek nefer xwe bigire. Û hem vî miqamî mirov ew kê hildê û hem wiha ew bike ti avayî yanî mirov bi zorê bikaribe xwe bigirê. Heta di carna de wextê ku erdhej piçekî zêde bê yanî însan wiha mecî wa lev dikevê divereşin. Ji ber ku tevlî hevlî çê dibe dilê wan dixe. Mirov xwe bi cihekî negirê yanî mirovê bi pekê bi cihek der nave pekê. Tiştê giran tiştê giran mirov deynê refê xwar de. Mirov weke tiştê cam wana kê mirov ne deynê jorê. Ji ber ku bi ser yekî de newne xwarê. Yek ser yekî de newne xwarê. Mirov tiştê giran awîzeyê giran wana kê mirov di cihê erdhejiyê de mirov wana kê Neandênê. Yani wana ke bi kar neyne wek yani tişt ne weha bîm qamî gereke delal lê mirov. Yani mamoste di vî warî de perwerde jî ne giring e gelo beriya bêjin tiştek wisa biqewimê li mekteba li tatbîkatan de li li mekteba wana ke di zanîngeha de di dest dibistana de Ev nakê ev tetbîqat ji alê hem hinek ewkê dewletê ve weke AFADê wanakê hem ji alê hinek zanîngeha ve em diçin wanakê şanî wa dikin em ji wa re dibêjin vîmqamî mamosteyê wanakê jî wanakê ji wa re tetbîqat dikin ema gerek ev ev tetbîqat bi dewamî delal bêne çêkirin û dibistan û nexweşxane Bi di erdheja herê mezin de bê jî gereke zerer nedibînin. Yanî cihê cihê hewqas gereke bi salan bêne çêkirin. Ji ber wextê ku ew ku bê wextê ku erdhej çêbû her der zerer bibînê jî gereke dibistan û nexweşxane zerer nebînin. Li gorî wî nake ev nake bi şiklekî wî qem gerek bê çêkirin. Peki mamoste di çanteyekî depremê de te dî dibê deprem çantası ye û bila her tim hazir bê. Bila çi hebê? Yanî di çantê depremê de erdhejê de yanî gereke hinek dermanê ku mirov bixwe mesela êm êşa dil bi min çek bi min re heye ez wênakê dermanê xwe daîm her wext ba min nehezan. Wextê ku di erdhejekî de ew derman gereke li bin desta bin yani dermanê wextê ku mirov ew bikê erê her tim bi kar tênê û hinek dermanê weke wanakê Ê serêşê, ê antîbiyotîk, ê tiştê wiha ku ew ki bikin gerek ew derman û mirov nehê pansumanê ê wek ê pansumanê wana kê mirov wana kê bixe çantê xwe de. Çantekî tiştê weke xwarinê jî tiştê ku kevin nebin. Belê ê xera nebin. Erê tiştê xera nebin. Wextê ku bên çekî mênê xera nebin. Tiştê wî muqamî gereke ew bin. Ji ber wextê erdhejekî de mirov her dinêre ku her ji mirov re her tişt heye Halbikî tiştek namêne yanî her tişt ji dest diçe. Mirov hewceyî piçek av dibe, mirov hewceyî piçek nok dibe. Piçek nan dibe. Ji ber wî qasî tiştê wiha ku yanî di ewkê de di wext de zû xira nebin tiştê bûyî miqamî gereke mirov bixe çentê xwe de. Hinek av mirov deyne kerarekî malê û wextê ku erdhej çêbû ew nakê mirov hema Yani cihekî hêsan bê ne cihekî hê ku erê cihekî ku zû mirov karibe bênê ba xwe ku mirov nava malê de bê mirov zû bikênê ba xwe û wextê ku mirov ji derveyî malê bê jî mirov bikaribe rajê û bi derkeve ji derve gereke bûyî miqamî tiştê bûyî miqamî ew kebin derman bûyî miqamî er ew nakê yanî hewceyê mesela weke hinek betaniyê piçûçik mirov ew ki bikê Yani mirov nizane çi şaxî salê wê ew ki bibin. Yani wextê em bêjin havînê bêjî havîn bêjî ew betaniye min weke doşekê weke ewkê mirov dikarî li erdê raxê û mirov ser razê. Ama wextê got tiştek tune bê mirov carna carna bûyî miqamî dibin. Carna ji nişka ve dibe. Erê ji nişka ve dibe ev erdheja not û niha bûyî miqamî bû li sisê yanî berê şeveqê saet 3.50 de çêbû. Sê pênc deqa de çêbû. Yani insan aglebe havîn bû jî hema bêje yani hevdê tebaxê bû. Hewa piçek insana dicemdîne. Berê ne ne yani erê ji derve insana dicemdîne ama havîn bû insan aglebe yani tiştek li ser wa tune bû. Û pê re negihatin wextê ku rajna tiştekî li xwe bikin. Hema rajna wa çarşefa li xwe pêçan û bûm xemî derketine ji derve. Yani tiştek bûyim xemî gereke çantê mirov de hebin. Wextê ku mirov derket Serma bê mirov xwe dakê, ne serma bê mirov bin xwe de deynê, mirov ew kê tiştê bûyî miqamî ew yanî derman ew in av tiştê hewceyî yanî tiştê bûyî miqamî gereke erê sereke ew hene. Peki mamoste yanî di beriya wê ji xwe me behsa tatbîkatê kir di wê demê de em çi bikin yani dema me dît ku lerizî tiştin bûn em ferq dikin ku xanî çû hat em çi bikin em hê ji çi hebin. Yanî wextê ku mirov di hindirû de bê Mirov di hundirû de be yanî zêd ew nakê hinek ew kê wê nake hene. Wextê mirov di hundirû de bê mirov çi bike, mirov di nava ereba xwe de bê mirov çi bike ji derve, mirov di pêpelîka de bê mirov çi bike. Ev nakê hemî di ewka afatê de delal tê ew kirin. Ez wê nakê dikarim vî miqamî bêjim. Em dikarin nîşan bidin mamoste. Erê ne ew tune ez wiha nek tiştê ew bike. Ku îmkan hebe mirov karibe ew gaz û eletrîkê mirov ew kê wana kê bibirê. Şartêlê wan. Erê şartêlê wana kê mirov bibirê. Heta ku îmkan hebe wextê erdhej çêbû ku sîstem wêna kê qebûl bike ev ew kê gazê hinek walfê wêna kê hene wextê ku piçekî dihejin te dî ew ji ber xwe ve xwe xwe kilît dikin xwe diqefêlin ew dikin. Yanî tiştekî bî miqamî ew ke wext gereke mirov berê mirov mala ku mirov nava hundirê xwe de bê berê de mirov cih ji xwe re eyar kiribê. Mirov yanî çantê mirov gorî wê nêzîkî wir bê. Mirov mesela em bêjin ev der piçekî ew ke binêre hem mase hene ew hene. Mirov hema herê kenarê wê nake de. Nekevê bin de. Kenarê wê nake de mirov wiha xwe qelêzê û yanî ser çokê xwe mirov xwe bidê erdê weke çawa zarok nava diya xwe de ew dikê. Wî mirov xwe bidê erdê. Mirov pişta xwe bidê cama. Yanî ji ber wî çaxî cam diteqin. Wextê xanî wiha diçê û tê cam erê wextê diteqin cam dişkin ya weke berika tipeke nava hundir û mirov di wê dirê de wî miqamî ew bike mirov tiştekî deynê ser serê xwe serê serê xwe û rûyê xwe mirov pê bigirê ji bo tiştekî ji jorê venekevê wî miqamî mirov dikarê ew bike yanî bimîne. İnsan divê li gor wê. Peki mesela di wê demê de em ê kesê ku li qadê jor asansorê siwar dibin. Ha gereke kesîn yanî ebeden yanî kesîn mirov ewk nekê. Mirov asansorê ewk neemrênê. Ê derence jî gelek ne. Derence jî avahiye me çend qatî ne 14 15 sal qatî hene. Belê belê vêga çi 14 15 çi yanî hele Stenbolê bûne erê bêhtir jî bûne. Yanî gereke di pêpelîka de mirov zêde nesekinê. Pê cihê ewle teqez e ji bo qatê. Yanî wextê ku hema ewk bû mirov nikaribe weke keliye min got yanî di deh de di deh saniye de mirov nikaribe derkevê ji derve ji avayê ji dûr bibe kî ev ancak mirov qeta ewilî bê mirov bikaribe vê nakê bikê wekî dî zehf zor e. Girîng e ku di nava avaya xwe de mirov cihê berê de mirov wênakê eyar kiribê kal ku der kî cih Delal ew kin dê wextê ku xanî bi sere ve bikeve jî di kîjan cihî de mirov dikare di wê dê de wê valayî bimênin. Mirov wanakê bide ber çavê xwe û mirov hema dêr her zarokê xwe re mirov here di wê dirê wê pozîsyonê bistênê ew bike. Gerek e wextê ku mirov di bin ewkê de telefonê mirov bi mirov re bin. Di cihekî de hinek eletrîk Kelbin eletî ku pîlê wê nake jî nêzîkî wê nake. Hema wextê ew jî çentê me de bila hebin. Ew jî çentê mirov de hebin. Derman ew pîl telefonê mirov bi mirov re bin û mirov wa telefona jî hem ê ji derve hem ê dibin ew kê de gereke ew telefon zêde neyne şixulandin. Yanî mirov wê telefonê dikî di va erdhejê dawî de çend hebûyî miqamî bi wê bi ew ka telefonê bi îmkana telefonê cihê xwe dane naskirin. û wa xilas kirin. Yanî mirov bêje ez filan cihî me, ez baş im, meraqa min nekin, bûyî mixamî ew bike. Mirov ji derve bêjî, mirov gerek e berî erdheja, berî erdhej çêbibe, însanê ku ji welatê mirov, ji cihê mirov dûr. Em bêjin em îro li Enqera ne, hinek mirovê me hene li Amedê an jî li Stenbolê, gerek e bi wana ke re telefonê me yê malê hemî hebin. Em wan telefonê xwe bidine hev. Ji ber ku wextê ku li cihekî ew erdhejek çêbû, em bigihîjine yekî em bêjin. Em bêjin em baş in meraq nekin, win êdî xeberê bidine zarokê me, em ê li filan cihî bigihîne hev. Mirov berê di nav aîla xwe de, di nav maliyê xwe de mirov bêje wextê erdhejek çêbû ka mirovê li ku dirê bigihê hev. Divê cihekî wayî diyar hebe yanî. Cihekî diyar hebe. Ji ber ku wextê em em bêjin Xwedê dûr bigirê ama em vêga em erdhej çêbû. El vê dirê me, zarokê min em bêjin di dibistanê ne, pîreka min li cihekî dî ye. Kes nizanê ka kî li ku dirê ye em bêjin. An jî belkî di çarşiyê de tiştekî di kirîn û standinê de ye. Nizanin li ku dirê ye. Wextê ku ew bê wextê ku erdhej çêbê her der xirab bin û ew bin Mirov nikarê mirov bi roja mirov nikarê hev bibînê. Ama wextê ku wekî dî ew kibê mirov bigihê yekî mirov bêje em li filan cihî ne meraq nekin em ê li vî cihê ku me berê ew kirî em ê li vê dê bigihêne hev. Li gorî wî nake bi rê ve jî mirov herê mirov ê herê dikarê herê wê dirê. Di cihê gihandine hev ew nake ji ber tiştekî herê girîng e ew nake. Belê mamoste me jî me ji gel jî pirsî me got ka hûn dema depremê erdhejê de hûn ê çi bikin ya temaşevanekî me ewqas xweş gotiye. Min got em lê guhdarî bikin. Paşê jî ez ê ji we bipirsim. Kêmasiyekî wê hebe hûn lê zêde bikin. Bila hevalê min amade bikin. Bila derhênerê min Seyîd Kutub heke amade bê. Ka bêne ser ekranê ewqas xweş gotiye bi rastî xwezî em hemû wek wî agahdar û heya me jî hebane. Wê demê ez bawer im wê kêmasiya mirinê jî bêtir bane. Îşallah em hemû sa jê feydeyê bigirin. Ka em lê guhdarî bikin paşê em ê mamosteyê xwe re berdewam bikin. Walayi bona depremê pêşî bê em xaniyê xwe temelê wê ji temelê xwe em başlamîş bikin. Temelê wê heta ku saxlem bê bîna çiqa bilind jî bê ku temelî saxlem bê ew deprem ti etkiyê nadî da û piştre di nava xênî de yek dolabê xwe wa dolaba girik hemika bi dîwêr ve Sabît bike. Bona ku mesela Xwedê neke depremek çêbû, ew dolab, ew firaq ser însana de nekevin. Xwe wê wê gora wê onlema xwe bistênê. Û ya siya jî bona depremê çawa însanek ji bona zistanê haziriya xwe ji malê re dike, ji bona depremê jî gerek hazirîke yekî hebe yanî. Yanî dewamlî ev weke dolabekê, weke xwarinekê, weke tiştne ji bona ku Zemanekî Xwedê neke însanek bin de jî bê da îhtîyaciya xwe di wî xanî de derbas bike. Belê em berdewam dikin bi doçent Doktor Şefîk Îmamoğlu re bi rastî temaşevanê me ewqas tiştên xweş gotin ez ê niha bêjim mamoste kêmasiyek hebe win timam bikin xwezî em heme ewqas agahdar bane. Belê belê tiştekî pir delal got. Got gereke temel pir delal bî. Rast e. Yanî temelê ev temelê hem cihê ku avayî li ser jî hem temelê avayî heta jora wê nake jî heta avayî xilas jî bê gereke delal bî saxlem bî. Ji ber temel çiqa delal bê jî wextê cihê wextê avayî ne saxlem saxlem neyê çêkirin çîmentoya wî nake zuhurê wî nake ew nake delal neyne çêkirin çîmento piştî ku hate rûkirin bi roja gereke li gorî teknîkî bêne avdan. Wextê çîmento dera nê avdan çîmento xwe di dişewitênî. Wî çaxî bi kêrî tiştekî nayê. Erê ew nake gereke bi wî miqamî hemî tiştî weke bi wî miqamî bêne çêkirin û pir delal got ev nake. Di ew ke di wextê ku mirov haziriyê xwe bikê mirov tiştnê xwe bixê mesela tiştê xwarinê wan nake mirov serê çendekî mirov wan nake nû bikê. Mesela em bêjin me Ji bo dîroka wan e me bis belê me biskûyît xistinê de em bêjin me tiştê weke nuhka weke ewka falan tiştê erê hewce nake werine hewce nake xirab bin erê ew nake ji wextê ku zêde tê de min ji xwe xwe wê xirab bin. Em mirov me wext xiste wê derê de mirov wextê mirov tiştekî nû stan Mirovê nû deynê wir wê nake derê nê bixwe yan bûyî miqamî yanî gerek daîm bûyî miqamî bê nûkirin. Av gerek e serê çendekî bê nûkirin. Ji wî qasî erê. Av zû xwe re dibe yan bêjin tama wê diguhere. Erê tama wê diguhere ji ber wî qasî wextê ku erê ava mirov hebe wextê mirov av ew kir serê çend rojekî mirov wê avê Biemrêne bi şeklêkî dî mirov wî cakî dî wî nakê dagirê. Belê wele yanî ev jî nîşaneya girîngiya perwerdê derdixê meydanê Belê ev nakê ev hevalê hanekê gon piçekî perwerda wî tune bane ev nakê vanakê nizanî ev hemî tiştê ku gotin rast bûn piçekî kemayî hebûn ama rast bûn. Piştî ku mirov Perwerde bê di aliyê tiştekî de, mirov li hêviya tiştekî bê, mirov zêde natirsê. Weke mirov li hêvana li hêviya mêvanekî bê, wextê mêvan hat her tiştê mirov ji xwe hazir e, mirov nabêje ka me çi ew bikin. Ama wextê mirov ne ji nişka ve werê gelo mal malzemeyê me heye, em ê xwarinê çi çê bikin, em ê çayê çê bikin, em ê çi çê bikin. Mal raxistiye, neraxistiye, çawa ye, mirov dikeve kelecanekî de. Ama eva dî wextê ku mirov bizanibe ka mirovê çi bikê, Mirov kelecaneke mezin mirov nagirî. Însan natirse. Erê. Ti bi gelekê însan ditirsin ku bimirin, jiyana xwe ji dest bidin. Lê mamoste mesela niha li pişt me jî dîmena de xuya dike dema xwedênekê tiştek wisa hat serê me em ê çawa tev bigerin? Yanî wek we got divê em aram bin lê dibe ku di wir de gelek birîndar hebin. Tiştekî şaş em bikin belkî jiyana xwe ji dest bidin. Yanî piştî erdhêj em çawa tev bigerin ev jî giring e. Belê piştî erdhej bû ku mirov di bin Avayê de mabê mirov di bin avayê de mabê gereke mirov nekeve kela caneke mezin. Mirov karibê çi bike yanî mirov karibê bi telefon û ew nake li ba mirov hebin bi telefonê mirov cihê xwe bikaribê bidê nîşandan mirov wî miqamî ew bikê. Weke ew nebê mirov devê xwe Yanî ew toz û ew ku ew dibin mirov devê xwe binuxmênî. Mirov nehêlê ku zêde ew toz û ew têkeve nava mirov de. Mirov belkî hineke yanî maliyê mirov jî hebin. Mirov çek ji wa dûr bê, mirov xeberê yanî mirov. Bi şiklekî ewk erê em di vê dirê din ama wê me xilas bikin, meraq nekin, zêde ewk nekin, mirov hindik hindik nefes bistê, hêdî hêdî nefes bistênê. Ji bo oksîjen xilas nebe, ne ji oksîjena mirov xilas nebe erê. Û ewk bê navê çi ye? Ku mirov ji derveyê avayê bê, ha ku mirov di nava hê di nava avayê de ku îmkan hebê tiştekî yanî weke pîpîk mirov re hebin, mirov bi pîpîkê serê çendekî mirov deng derxê ewk bikê, mirov zêde nekê qîr û ewk nekê yanî mirov nefesa xwe xilas nekê. Û wextê ku mirov zêde bikeve kelecaneke mezin de mirov nizane ka çi bike yanî. Gerek e yanî piçekî bi sebir bin heta ku wa xilas bikin. Heta sê roja jî çunkî îmkan heye ku ew bin. Hele îmkan hebe ku di bin erdê de, di bin avayê de ku mirov mabê, mirov bikaribe piçekî bilebitêne ew bike. Mirov Aliyê maliya hemiya ew bikê, ku mirov nikaribe bigihê wana kê jî mirov bi xeberê carna mirov bêjê ew in çawa ne, ew kin baş in, ew kin bîm qemî mirov ew bikê û mirov daîm cihê xwe bi şikilekî bidê nîşandan ku qarûlîfer û ew nake tiştekî bîm qemî hebê mirov tiştekî bigirê destê xwe mirov bûynakê lê bidê mirov deng derxê. Însanê ku li ser ji derve jî gerekê zêde nekine qelebalix. Ji ber ku binêrin ka deng ji ku dirê tê. Deng tê, deng ne. Erê wextê ku insan carna avayî dikumşe ser hev, dinya ki insan diçe li ser avayê disekinê. Ê ku yanî ji meraqê bidin lê bêtir zirar. Ne hinek jê ji meraqê diçin li wir. Ama yanî gereke yanî ê ku bikaribin li wir kar bikin gereke ew ew bikin û ew jî bi şiklekî teknîkî bi zanebûn Wa ew kahlên li ser hev. Ew jî tîmên alîkarî, erê tîmên alîkarî, erê eyn bûyim xwe erê ew anakê ew bikin. Ku mirov ji derveyî avayê bê ji xwe, gerek e mirov bi zû ji nava avayê ji xwe ku mirov nava avayê bikaribe derkeve, mirov ji nû ji nava avayê derkeve ji derve û heta ku avaya mirov lêkolîn lê neyê kirin gelo ev nakê yanê zerer dîtiye an nedîtiye. Mirov wê nakê delal Lêkolînê lê neke, gerek e mirov nekeve nava avaya xwe de. Ji ber ku wextê ku mirov bikeve de îhtîmal heye ev erdhejê paşek hene. Di erdheja ku herê mezin, erê artçi deprem jê dibêjin, ê paşek. Ew erdhejê ku wextê çêbûn carna yanî di erdheja mezin de zererekî mezin dîtiye hema mirov piçekî bihejêne te dî erd carke dî wê bikeve werê xwarê. Ji ber wî qasî îhtîmala wê nake mirov dê ber çavê xwe mirov nekeve nava avayê heta lêkolîn neyê lêkirin û mirov ji avaya dûr bê. Wextê ku yanî avayî bikeve gereke zererê negihe mirov. Cihê lev gihandina hev yani cihê ku welatî pişte werne ba hev ew der gereke ji berê de hemî tespît kirî bin. Li wadra tuwalet hebe, li wadra av hebe, li wadra hinek tiştê xwarinê hebin. Amûrên serekî. Erê erê yanî ew amûrê serekî gereke hebin li wanakê. Ew nakê ji alê belediya ve ji alê hikûmetê ve gerek ew nakê bêne çêkirin. Û her kes bizanibe ka wextê erd Piştî erdhej çêbû mirovê li ku dê bigihê hev, her kes wênaka xwe wê bizanibe li gorî wênakê Divê em tev bigerin. Erê em tev bigerin wênakê. Ku mirov di nava ereba xwe de bê. Belê ew jî girîng e rast e. Gerek e mirov erebê zû ji nav avayiya dûr bikê û di cihekî bîn xwe de mirov konta li ser bihêlê, mirov ereba xwe bisekinênê û mirov derkeve ji nava ereba xwe derkeve kenarekî. Rast e. Ew jî îhtimala ku rê bişeq dihêne û sema. Belê yanî ji ber ku carna ji xwe di riya de yanî rê dişeqitin ser hev û ew ke wextê ku mirov bi herê hinek pirê ku ew hene ya ev uştkê çi wana ke dibêjin ew pirê ku mirov di ser de diçin an ser derbas derbas dibin pirê ku erebe jî di ser hev de derbas dibin yanî hinekê pîmxemî hene. Îhtîmala wana ke heye û di wa erdheja de dikevin. Yanî ewnakê me divê ewkê de me zehf mînakê bi qamî dîtin ya not û niha de erdheja not û niha de. Ji ber wî qasî gereke mirov cihekî ereba xwe bikêne şênê cihekî vale û mirov mifte li ser bimêne û mirov derkeve kenarê wê nake de bisekine heta erdhej xilas bibe. Belê mamoste yani wextê me jî hindik ma lê herî dawî em ji temaşevanên xwe re çi bêjin bila Tiştên sereke yanî careke dî em bibêjin lewra erdnîgariya me cihê mixabin depremê ye mixabin zelzele her tim çêdibin. Binêre piştî not û niha erdheja Elazê çêbû. 2020 de. 2011 de erdheja Wanê çêbû. Yani ev erdhejê herî mezin. Erê erê yanî ya İzmîrê çêbû. Yanî serê çend sala em dikarin vê nakê bêjin serê çend sala erdhejê herî mezin li Anadolê çêdibin. Erdhejê piçûk. Hema bêjin her deqe çêdibin. Ku mirov li têkevê ewkê de, têkevê Rûpela em bêjin erê rûpela rûpela AFADê de û ya Qendîlî de mirov dinêre her serê kêlîkî li cihekî te dî ew kê erdhej çêbû. Erdhejê piçûk, erdhejê ku pêla wana kê yek an jî pêlawa di do, yek û nîv. Yanî erdhejê heta sisiyê pêlawa sisê jî mirov hewqa zêde ferq nakê. Ama piştî sisiya heta çara, çara jî mirov ditirsênê. Dora pênca Avayî tiştek zêde nabe, tirseke mezin mirov digirê, bes tiştek nabe ji mirov. Ama ateş zêde ku zêdeyî pênca dora şeşa, şeş, heft wana kê bin zerereke mezin didê insana. Gerek em vêna kê bizanibin ku welatê me welatekî erdhejiyê ye. Gerek em îşê erdhejiyê ji bîra nekin. Weke Ku ew bîneranê me gotî, ew hevalê ku ew kê de gotî. Yanî çawa em haziriya xwe ji bo zivistana dikin, ji bo rojê xirab in ji ber zivistan ne weka wa roj demê dîne. Erê berf û baran e. Di ewka de jî, di erdheja de jî weke berf û barana çaxekî ye. Yanî gereke li gorî wênakê jî em daîm haziriyê xwe ji bo wênakê bikin, em jê netirsin. Em amade bin yani. Wa em amade bin. Ji ber çi em em jê netirsin? Em avayê xwe delal çê bikin. Em haziriyê xwe bikin wextê ku tiştek bê yanî em kêmayiyê xwe nehêlin. Em xwe perwerde bikin di hinekê zehf rûpel ew nakê hene yanî em wanakê em daîm xwe duê warî de em perwerde bin wî çaxî em ji ewkê natirsin. Ben inşallah min ba. Herî dawî ez vê bipirsim mamoste. Herêma herî zêde bi rîsk û ya ewle em vê jî bêjin û paşê em xatir bixwazin. Li Tirkiyê. Li Tirkiyê herêmên herî ewle ên li dijî depremê û herêmên herî xeternak kîjan in? Herêmê herî ewle em bêjin binêre êgo ne li ser xeta fayê ne li ser xeta wanakê tam bin ew nakê piçekî ewleyîtir in. Ama ev herêmê dî mesela herêmê go herêmê axlebe ev herêmê go qelş tê de derbas dibin fay tê de derbas dibin ji ber ku Hem ji aliyê avê ve hem ji aliyê mîneralê delal ji bo xatirê şînayî ve ew nakê ji tê de derkevin. Axlebe li ser wan nakê 90% li Tirkiyê 90% avayî di nêzîkî wan nakê de hatine çêkirin. Ji ber wî qasî cihê herê cihê herê ewleyî em bêjin derdorê Diyarbekir, derdorê Amedê, derdorê Rihayê ê Dîlokê ew kadra Gaziantep wanakî ew de yanî Güneydoğu Anadolu yanî em bêjin rojhilat û roj başûrê Anadolê ew der piçekî baş in. Qismek ji alê Konyayê ew der baş in ama nayê vê nakê mes çendî hanekê li Konyayê jî bûyim xamî ebû. Dîsa erdhej çêbû. Lê ew kê erdheja Helepçe wextê çêbû em çûn Melwêrê lêkolîn kir di zanîngeha Dîcleyê. Em çûn me goya ev der warekî erdhejê kamîne re heft pêr 7.3 erdhejê bû. We hîç malê xwe li gorî erdhejê çênekirin. Digo erdhej çi ye? Nizanin ji ber ku berê mamoste min Yani ji ber ku berê yani ew bûn yani perwerde nebûbûn yani. Rast e. Rast mamoste wextê me nema ji ber wê qusûrê nemê zimê peyva piçekê bibirin. Em gelek spas dikin ji bo van agahiyên hêja mala we ava. Mijareke girîng e divê em hev jê hebin. Ez ez vanakê em hêvî dikin insanê me di vê warê de xwe perde perwerde bikin û ji erdheja netirsin. Ji ber ku erdhej insana nakujin avayî mirov insana dikujin. Ji bo vînakê gereke Wextê ku em avayê xwe çêbikin gerek e li gorî erdheja avayî bêne çêkirin. Ji destpêka erdê ve, ji lêkolînê erdê ve, ji alê jeolog yanî endezyarê jeolojî ve têne çêkirin û di avayiya de jî endezyarê înşaata yê avayiya winakê ew dikin. Yanî li gorî ilim gerek e li gorî zanebûn erê avayê mirov bê çêkirin. Wî çaxî em ji bêtifaq em hîç ertêş tiştekî ji me nake wî çaxî. Gelek spas mamoste mala we ava em gelek kêfxweş bûn ji bo van agahiya. Belê îro em li ser erdhêjê axivîn em hêvîdar in ku rewşeke wisa newê serê tu kesî lê belê mixabin erdnîgariya me ji ber ku ev heye em hey jê bimênin em baldar bin em amade bin em netirsin aram binê baş bi bê heya sibe li xwe baş binêrin heman saetê de dîsa em ê li vê derê bin nav xêr û xweşiyê de bimînin.